Xaçoyê Qero û Soyan, Hezar fikrê nemir, gişk ji emir. Rastiya Mervayê. Rastî mîna vexwarina derman e. Yan aveka tel. Tama wê aqa jî nexweş e. Lê hilbet bedena meriya re lazim e. Nexweşî qenc dike. Heyf ew nîne wextê meriv tê dinê û ji vir diçe. Hebûn, pere, mal û dewleta xwe dihêle hinda dike. Heyf ew e gava meriv rastiya nefsa xwe qedrê xwe hinda dike. Çi ku ne lazim e, ew timê jî gelekî biha ye. Em gişk isan in. Yek me yekî bîrtîne wexta ji me yek diçe remetê yan jî giran nexweş dikeve. Xût hîngê me gişka ve eyan dibe me kê hinda kir? Ew merivekî çawa bû? Bi çi eyan bû û şuxlê çawa dikir? Rastiya meriva ew maqûliya vê dewra me ye. Em hatine dinê ku rastiyê bigerin, ne ku serwêrtiyê li wê bikin. Helbet tu dikarî tûy ser gişkakê. Lê wekî gişk tûy ser te kin, tê tê de bixeniqî. Ne tal be wekî tûy te kin, ne jî şîrin be wekî te daqurtînin. Heger hûn dixwazin nama we bê xwendinê, wê ya ser rûpeleka tenê binivîsînin. Jiyîn daha ferz e ne ku heyfildan. Bona wan merva kîjan ku pêş de dinihêre ne ku paş de dizvirin. Gelek merivê dibejin bal û xakirina xwe va bedew hene. Lê heyf, hundir de tiştê layîq û pesindayînê tune ne. Ew merivê ku bedew xeber didin, meriv heyr û hijmetkar bejna wan dinihêre. Ceng wana rastî û mervatî kêm e. Wekî merivek hevala ra gav nade. Weksan e ew guh dide defeke din. Îznê bidinê, wekî ew bin wî qeydeyî de jî here, kîjan ku ew ê demê dibihê. Tu wî çaxê xeysetê meriva pê dihesî, wextê ew dibine serûwêr, berê te wan dikeve. Meriv tiştê di xwe yê hindabûyî timê cêba xwe ya xilaziyê de dibîne. Em kîjan sîstemê de jî bijîn ya ku meriva re girêda ye, ew timê şaş e û bêguman e. Çi tiştê hûn wedê dirêj cem xwe xwey dikin, wextê hûn bona kêrnehatiya wê dibêjin. Paşî avîtinê ew ese kêrî we tê. Min re ne ferz e kê qewat e. Ferz ew e kê rast e. Rastî ya lê kê ye. Wextê gunekar gunê xwe qebûl dike, ew tiştekî mezin ji qeziyayê xilas dike. Ew tiştekî merivatiyê re gelekî ferz e. Ew hirmeta merivan e. Meriv dikare gelekî rem be, lê rastbûn gelekî çetin e. Rastî bona emrê jiyanê xwarineka gelekî lazim e û ferz e. Çawa nan û av bona bedena meriya. Rastî çiqa jî giran be, lê dîsa ew sivik e. Ti merivkuj nikare sira xwe veşîre. Heger lêvê wî jî ker bin, wê tiliyê destê wî destpêkin xever din. Dilê rem her tiştî bihatir e. Dinyayê de çiqas aqil heye ji wî jî bihatir e. Dilremî ji bedewiyetiyê rindtir û hewastir e. Meriv li ser wê topa dinyayê dijîn ne ku tenê bona nêt, merem û bextewariya xwe. Ew gerekî zaf baş bizanbin û fehm kin. Qirara merivatiyê here bilind rastî ye. Rastî hewcê xweveşartinê nîne. Ew hez dike her tiştî vekirî û xweguman bêje. Gişk dixwazin bigihîjine rastiyê, lê ew gişka re li hev nayê. Meriv zaf rehet dikarin şaşiyê bibînin, lê dîtina rastiyê zaf çetin e. Heye çekeka meriva isa ku ji boxdana sawtir e, ew rastî ye. Kî derê ji me hez dikin hema xût li wir e, mal û ocaxa me ye hezkirî. Heger hûn rastiyê veşîrin, wê ya binê xaliyê de çelkin, ew ê ese şîn be û ji wir derî. Bi qewateka isa zerb wekî seriya xwe tu tiştekî nerast nahêle û wê wêya bi kokê ve gişkî kavkûn ke. Re û îsafa temiz ew belgekî herî nerm e, ew rastî ye. Tu tiştekî din vê dinê de isa bi cefa û bi çetnayî nayê destanînê, çawa ku rastî. Xeber, gotin û fikrê rast, çeka mervatiyê here qewat û erheden e. Bextewar e ew meriv, kîjan ku rojê di rej de jî Temzaya dilê xwe û rastiya xwe hinda nake, wê xay dike. Tiştê lapî biha û lazim ku ser rûyê erdê bibînî, ew merivê rast û heq e. Tene û nikare hebe pevketin orta remê û bêremiyê de, rastiyê û nerastiyê de. Pêşdaçûyîn û paşdaçûyînê de. Ew miletê ku naxwaze eskerê xwe nan û av ke, ew ê wê qulixê zûtirekê eskerê xelqê re bike. Heger te sibê zû rastî nas kir, êvarê jî bimrî zû nîne. Xelqê re wî tiştî neke, çika tu bi xwe re naxwazî. Wextê agir kir rast lê naxe, ew gotî xelqê gunekar neke. Ew gerekî wê kêmasiyê nava xwe de bivîne. Ew e rastî. Qedrê her meriva bigirin çawa ku hûn qedrê xwe digirin. Û tevî wan isa rabin rûnên. Çawa ku hûn dixwazin wekî tevî we isa rabin rûnên. Ji wê bilindtir û rasttir tiştekî din tune. Merivê ku xweyê aqil û qewatê ye, ew gerekî komekdarê kêmaqil û bêqewata be. Tu cara newekilîne wê çi ku te bi xwe nebîstiye. Ew merivê mala kê bi şûşa çêkiriye. Ew gerekî kevira nevêje mala xelqê başqe. Rastî ew xeysetê meriva da kevirê çenê ye. Wextê ew calikê da rast û mehkem nehate danînê. Weksan e ew temamiya emir da isa sist û bêguman jî bimîne. Xasa kifş bike wekî tu bextewar î. Bawer be, rastî jî wê isa be. Heta ku tu cêrbînî xelqê bidî bawerkirinê, pêşê tu ji xwe bawer bike. Ji kesîba xwestin hê hêsa ye, ne ku ji dewletiya. Merivê di rast, qenc. Û rem hetanî ji kûçka jî şerm dikin. Şerma hindakirî ti car paş de nayê. Hin zaf dewletî bî, hin jî zaf aqil û rem bî, lev nayê. Ewa gişk ji mêrva re derpekî lev nayê, Xwedê nedaye. Merivno, werin em bawer bin ku qewat gişk yalê rastî ye. Bira ew bawerî komekê bide me ku em borcê xwe rast biqetînin, çawa ku em wê fehm dikin. Ez bona we çi bim, hûn ê jî bona min isa bin. Timê habûye, teze kem dibe, sal ker derbas dibin û ya kevn dîsa teze dibe. Her dem habûye û wê timê jî habe. Ji tirsa hela hê kes nemir nemaye. Tebiyet qerewilkê, gozqulixiyê û nobedariyê li meriva dike. Çika kê çiqas aniye vê dinê û çiqas jî xara dibe. Tu kesî re li hev nayê, çi aniye li wê zêdetir bibe. Herdem meriv xewnê de wê divîne, çi ku rojê dişirmîj dibe. Diqewme nêt û meremê pareka cimatekê yek be. Isa jî dikare biqewme ku ew nêt jî rast nîbe, şaşî be. Heger dixwazê rehet razê, gerekê bi îsaf, paqij bikevî nava nivînê, serê xwe daynî. Kê ku kirinê di xelqê bi dengê bilind gunekar dike û qebûl nake, ew borcdar e kirinê di xwe çend cara ji wan zêdetir û rasttir biqetîne. Wextê em rast in em timê didil in, lê wextê em şaş in, em bawer in ku em şaşiyê dikin. Bawer bin ji wan kîjanê ku rastiyê digerin. Îtibar nebin ji wan kê îda ew dîtiye. Dewlet û dîwanê de serwîrtî sifre ye û tu kes bi rezedilî wê sifrê ji destê xwe bernade. Wekî em bi xeberekê caba wê pirsê bidin ku welê de çi diqewime, em dikarin aha bêjin, Didizin. Wextê te serîkî bend dîtiye, gere tu ase serê dinê jî bigerî. Wextê em tiştekî dikişînin û dixwazin derxin, hîngê eyan dibe ku ew gelek tiştê di mayîn ve girêda ye. Ew hecetê ku ji destê meriva dikeve û gilor dibe dikeve cîkê isayê bêfesal ku bona derxistina wê wede û cefa lazim e. Xwendina namê derbasbûyî gelekî hewas û xweş in. Çimkî bîranînê derbasbûyî têne ber çavê te. Hemik idî cava wan nama jî nadî. Ew merivê xweyî bext recal a, wekî bavê jî avê ku bixeniqe, ew ji avê dertê û xilas dibe. Masî jî ber dirana da. Merivekî xirab ji bin derneket. Gelek divêjin û îzbat dikin ku min temamiya emrê xwe de tiştên bêaqilî nekirine. Lê helbet ewana wêya pey min dibêjin. Tu wextan nizanin kê rast e, lê her tim zanin kê cabdar e. Kê ku nizane hînke, serwertiyê didine wî. Çiqas nimiz rûdinê, aqas qalim te dixin. Pirsê di vala zû têne safîkirinê, lê yê di ferz tu cara. Ew merivê nezane kêmaqil yê ku qalixa bilind e. Ew mînanê wan merivan e kîjan ku serê çiyayê bilind sekinîne û her tişt ber çavê wan çûk kevj dibe. Lê ber çavê meriyê mayîn xût ew xwe xwe ye yê herî biçûk. Ew merivê ku wî re lev nayê ew dikene û dişirmîj dibe. Wê gunekariyê bavêje skora yekî din. Wextê xaran xirab bûye, hûn çi jî tev kin, ew tu karê nadê. Ew ê hela hê zaf xirab be. Kê ku ji gişka bilindtir dike gazî û diqûje, pêşiyê gilî didine wî. Kê ku pifî agir dike û gur dike, ew gerekî şikiya çînî be. Wextê prîskê agirê gur dipekine ser çavê wî. Sê meriv dikarin wî çaxê sira xay kin, veşêrin. Wextê ji wana dudu mirî bin. Ew serwêrê qet tiştekî nake, destgirtî û berdestiyê wî hê gelek in. Dil dikare fehm zêde ke, lê fehm nikare dil zêde ke. Bizewcî, hesab ke nîvê extariyê xwe didî der, lê borcê xwe du car dikî. Kê ku bi rûvîkê dibe serwêr û pêşîkêş, pey re ew dibe gur. Xeysetê meriya mîna baxek e, lê cêribandin siya wê ye. Em difikirin bona siya wê, lê rastî em gerekî bona baxê bifikirin. Hestiyê ku tu davijî ber sê, ew yalê te de ne dilremî ye. Dilremî ew e wextê tu jî kêmî wî birçî nîbî û wî hestûyî tevî wî nivîkî. Neheqiya ku hemberî merivekî tê kirinê, ew bona her kesî çetin e, lê şîret e. Merivê dixwayê şermê û rastiyê xeysetekî wan î sist heye. Ewana bi çavê xwe berjêr dinêrin, hemberî nerastiyê ne mêrvatiyê. Para cimatekê ya zaf pişta kê ye? Ew jî rast e. Xaçoyê qero û soyan, hezar fikrê nemir, gişk ji emir.